Hevkêşa siyasî li welatên ku Îran tê de xwedan hejmûna hatiye guhartin ku her dem û demekê tê xuyakirin ku êdî hejmûna Îranê berev kêmbûnê diçe. Herî dawî hilbijartinên welatê Lubnanê guhartina hevkêşa siyasî tekez kir. Li welatê Lubnanê hilbijartinên parleman hatine encamdan. Li gorî amarên destpêkî tevaya wan partî û aliyên ku Hizbullahê Lubnanî piştevaniya wan dike di hilbijartinan de bi ser neketin. Hizbullahê Lubnanî hevpeymanê sereke Îranê ye li Lubnanê. Bişara Xeyrullah, şirovekarê siyasî yê Lubnanî ragihand ku rast e jimareya kursiyên parlemanê Lubnanê 128 kursî ye. Lê hilbijartin li ser 101 kursî hatine kirin. Ji ber 27 kursî hene ji aliyê aliyên Şiî ve bi zebra hêz û çekan hatine binavkirin û tu kes û aliyek nikare behsa wan kursiyan bike. Tevî wê çendê jî ew aliyên ku Hizbullahê Lubnanî piştevaniya wan dike bi paş ketin. Şirovekarê siyasî got jî ku bo nimûne aliyê derziyê ser bi Êranê ve li hember aliyê derziyê hejmûna Êranê û çekan red dike, şikest îne. Ji aliyê xwe ve rojnamevanê Lubnanî Munîr Rebî got ku rêjeya dengdanê di nava pêkhateya Şîe de kêm bûye û ew ê hêjayê amaje pê kirinê ew e ku hevpeymanên Hizbullah tûşî şikestê bûne, bi taybetî di rêya tevgera El-Ewnî ve. Ku bi rêjeyeke mezin kursî ji dest dane û herwiha gelek kesên diyarên Şîe nikarîn di hilbijartinan de bi ser bikevin. Hilbijartinên Parlemanê Iraqê destpêka guhartina hevkêşa siyasî li deverê bûn. Kêmbûna hejmûna Îranê li deverê da xuyakirin. Ji ber di hilbijartinên Parlemanê Iraqê de ku li rêkefte dihê cotmeha sala borî hatine encamdan, tevaya alî û partiyên ku biryara xwe ji Îranê werdigirtin di hilbijartinan de şikesteka mezin bi dest ve anîn, belku kutleya Es-Sadr ku rikaberê Şîeyên ser bi Îranê ve ne rêjeya herî mezin ya kursiyan bi dest ve anî ku 73 kursî bûn. Herwiha û ji bo tekezbûnê li ser şikestênana Hîlala Şîî li Şingalê jî ku Heşda Şe'bî û çekdarên PKK li wê derê ne. Her du alî jî fermanên xwe bi awayekî rasterast ji Êranê werdigirin û hevpeymanin li gel aliyên Şîe yên Iraqî ku ser bi Êranê ve ne. Nikarîn yek kursî bi dest ve bînin, belku li Şingalê ku ev e çendîn sal e di bin kontrola Heşda Şe'bî û PKK de ye, bi tenê nûnerên Partiya Demokrata Kurdistanê bi ser ketin û baweriya xelkê Şingalê bi dest ve anîn. Herwiha weke tekezkirinekê li ser serkeftina aliyên Şîe yên ne bi ser Êranê ve îro Muqteda Sadr rêberê Rewta Sadr tekez kir ku êdî Dadgeha Federal a Iraqê bûye alîgirê Îtar Tensîq û tu caran nikarê kutleya Sadr bike hevpeymanên aliyên ser bi Êranê ve. Herwiha Muqteda Sadr got astema êdî Iraq vegerê serdemê tewafuqê û dabeşkirina postan di hikûmetê de ji ber ev siyaset bû sedemê wêranbûn û kavilkariya Iraqê.